Navbera bajêrvaniyê û rêveberiyê fermî bi rê ve çûne. 95 sozname yê coracor hatine wergirtin. 217 donemê erdê darayî hatine tomarkirin ser navê bajêrvaniyê ji bo cêbecêkirina nexşên bajêrvaniyê. 185 biryarê civata bajêrvaniyê hatine hêlbînîkirin şilaye beşê yasayî ve. Zevîzar û milkayetî. Cêbecêkirina 153 biryarê civata parêzgeha civata bajêrvaniya Duhokê hemî babetê xwe ve wekî dirustkirin û cudakirin û lêkdan û rastvekirin û terxankirin. Xemlandina 149 biryarê di xemlandinê ji layê lijna xemlandinê ve, çareserkirina arêşeyan cada kemerî digel xwedayên tireza û qerebûkirina wan, 34 xaniyê zêdegavî hatine tomarkirin. Pişka rêxistina bajêrî yek 260 hojdarî dane wa zêdegaviyê ku hatine kirin nav senterê bajêrî. Dayêxistina cihên karî yan bazirganî 76 cih bûn. Nîjenkirin 30 sozname 76 sozname hatine wergirtin. Bo wa kesa ku zêdegavî neyete kirin nav senterê bajêrî. Zêdegaviyê bajêrvanî wa şeş heyvê borî 279 zêdegavî ne. Sê zêdegavî bi rêka dadgehê hatine çareserkirin û yeka din jî her hatiye çareserkirin ku ew jî girêdayî bi darbirînê ve ye. Pişka dîvçûna paqijiyê di geliyê Duhokê ew serpêçiyê hatine encamdan 1838 serpêçiyê trombêlan e ew ê di girêş û bermayîkê trombêla de xwavine xwarê. Ev karê çête kirin pemahengî li rêveberiya hatinûçûnê. Em wa ji malê wa deyne rêveberiya hatinûçûnê ji bo hindê ku da demê seredana we dikin sizayê xwe bidin. Her wisa evê pişkê hewên paqijiyê li Bêsirê û Qarqarava û Bacdor û Pîromera û Baxurnîf û Lînava encam dayne ku ji derve sinwê di bajêrvaniyê jî lê wekû hewldanek bo paqijiya jîngehê û derûberê Duhokê. Geliyê Duhokê rojane tête paqijkirin. Şîştina geliyê Duhokê rojê çarşembe û pêncşemba tête kirin. Şîştina sikirî hefteyê carekê tête kirin. Zor spas, ev e ew amar bûn yê şeş hevê borî bajêrvaniyê. Eger te diyar kir ku ev ê qeyrana darayî de çend projeyê stratejîk parêzgeha Duhokê hatine rastandin? Wekû serokakê bajêrvana Duhokê me çi proje nebûne ev sala ku encam din, çi kemî hatine rastandin. Ev harîkariya me tête kirin piştevaniya Wezareta Darayî û Parêzgara Duhokê ew jî pêşniya berdewama û hinde projeyê diyê biçik. Dewletê got Türk TV gelek ca gazinawê ketê te kirin ku cade nayê neqekirin yê di nav taxa de. Bes wextê ev cade tê neqekirin ji lewê bajêrvaniyê ve yan tenderekî ve. Dibînî ew kesê şinî xaniyê xwe di nav wê wê wî taxî de ava dike. Ew bilûk yan ew xîz dê nîveka cadê girîtin. Ew ava cokê xirdê te ser cadê ev vîte sebebê pîşkirina wê cadê. Wekû bajêrvanî we çi siza bû va kesa hene û we çend siza dayne ser wê cadê? Helbet her du bajêrên me Rojhelat û Rojava tîmek heye ku bo dîçûna.